Êvarekî dereng li ber dergehê şevekê ez ketim. Êvarekê dereng li ber dergehê şevekê ez ketim. Şev bû. Li yekî digeriya ku bela xwe bifiroşê. Gerî û negerî Di dawî de ez dîtim. Dît ku ez tenê me, bê kes im, bê heval im, bela xwe da min. Di serî de çav berda xemla evînê ku ji dil tazî bike, bike kabil û rengê ku min xwe kom kiribûn di kefenekî reş de wê girê de bike ji rengê xwe. Ku wek wê biba wê min bikira keroşkek di dava nîçîrvana de. Min ê ne dikarîbû bibezim û ne jî dikarim ber xwe bidim. Dixwest dixwest di dergûşa bêhêviya de li ber lorîkên Ezraîla de min bi xew ve bibe. Ji bo kes nizanibe carekê ku ez hebûm. Li bende bû. Li bende bû ku ez bigirîm û ew bikene. Lê lê wê hizir nedikir gotina dawî ji devê min wê çi derkeve. Min got a şevê. Min got a şevê. Tu gavê xwe zêtirî xwe davêjî. Ma te min li çola dîtiyê ku tu min pepûk û reben dibînî. Ez ne parsekê li ber dergehê êvara te me şevê. Ez rastî gelek şevên wekî te hatime û bêbersiv nemame. Li bêdengbûna min ne nere ku ez nikarim biqîrim. Qîrîna min ji temenê te meztir e. Tu çi qeysî xwe li min tarî bike şevê? Tu çi qeysî xwe li min tarî bike şevê? Û tu hemî stêrka li ber çavê min bide alîkî û tu heyvê min bide jibîrkirin, di guhê tariya te de ez ê dîsa qêr bikim. Agirê ku ji destê hevalê min vê ketiye ez li ber im. Çawa be ez li ber im. Ji roja ku ez bûme ez li ber im. Ez ne ji mineta agirê ti kesî me şevê. Tu wek xwe bik û ez ê wek xwe bikim. Helbet wê bes be, ez ê hebim û tê ti nebe. Hesabê xwe bike ku wê roj derkeve û ez ê bînim bîra te. Ez ê bikenim û bînim bîra te. Ez ê bînim bîra te xincerê ku li pişta min ketibûn ji destê kê bû û şevşevokê ku te min pê ditirsandin ew ku de çûn. Yê ku tama sibeha kiribe zehmet e serê xwe ji tarîtiyê re deyne şevê. Perdê guhê ku ji qîrîna min qetiyane ji kerbûna xwe poşman bûne. Heta ku tu hebe qîrîna min nasekine. Ji niha de hesabê xwe bike ku wê dora min jî bê. Ez ê hebim û tê tune nebe şevê.